Piştî ku hêzên Amerîkî dest bi vekişana xwe û valakirina bingehan kiriye, welatê Rûsyê dest bi dagirtina wan valahiyan kiriye. Kenala Zvîzda ya Rûsî belav kir ku Rûsya hêzên xwe û balafirên helîkopter şandin bo bingeha esmanî li Sirîn gundewarê bajarê Kobanê li Rojavayê Kurdistanê. Ew yek hat piştî ku hêzên Amerîkî ji wê bingehê vekişan. Ew jî li ser biryara Serokê Amerîka Donald Trump ya ji nişkî ve vekişana hêzên xwe ji Rojavayê Kurdistanê ku ew bingeh yek ji wan bingeha ye hêzên Amerîkî wan vale kirine. Kenala Zvezda ev vîdyo belav kiriye û tê de dema belavbûna polîsên leşkerî li bingeha esmanî ya Sirîn diyar dibe. Li gorî kenala Zvezda ew bingeh bo belavkirina alîkariyên mirovî li ser xelkê ye. Berê çend rojan Rûsya bingehek bo balafirên helîkopter li bajarê Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê durist kir. Di hevdemê, her du welatên, Rûsya û Tirkiye dewriyên hevbeş li ser sînorê Sûriyê bi Tirkiyê re encam didin. Welatê Rûsya di sala 2015 an de derbasî Sûriyê bû, ew jî li ser banga serokê rejîma Sûriyê ku ji wê salê ta niha du bingehê wê yên herdem li Sûriyê hene. Ew jî bingeha esmanî ya Hmîmîm li parêzgeha Latqiyê ye û ya din jî li parêzgeha Tertûsê ye.